Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em îro jî mewzîne dixwînin. Beşa yazdehê. Di vê beşê de behsa hinek erf adetê Cizîra Bota dike. Demê sersala we tê, demê Newroza we tê ka çi dikin hinek behsa wê dike. Û navê vî qewmê ku di nav de ye jî Kurdistan bi nav tîne. Xelaqê cîhan ji feydê fitret, heyatê felek bi wecihê qudret, bê qalib û bê muhît û miqyas, Bê alet û bê muşîr û mîqras. Ev çend e muazzem û mudewwer, ev reng e musenne'u û mukerrer. Înan e bi me'reda wucûdê, kêşan e bi menzera şuhûdê. Hikmet ew e ev hemî li kar in. Hindek di peya û hin siwar in. Hindek di betî û hin serî in. Hindek di muîn û hin muîn in. Hindek di muîn û hin munî in. Hin mudbir in ew hinek mudebber. Hin muqbil in ew hinek muqedder. Hin katib û hinek di ustad. Hin mutrib in û hinek di cellad. Hin roj û hin rojî perest û hin şev ev rûs. Hin xusse revîn û hin xem endûs. Hindek di mîsalê zîn zerîn e. Hin şibhê memê di muşterîn e. Bilcimle museyqel û munîr in. Hin padîşeh in, hinek wezîr in. Hindek ji teherrukê tebî, hindek ji teherruka tebîî ew têne bi nuqteya rebî'ê. Tecdîd dikin ji bo mesalê gava wekû têne î'tîdalê. Danayê Muemmerê Kuhensal ev rengehe got ji bo me ehwal, got adetê pêşiyê zemanan ev bû li me hemî cih û mekanan. Wextê wekû şehsiwarê xawer tehwîlê dikir di mahê Azer. Yanî ku dihate burcê sersal. Qet kes nedima di mesken û mal. Bilcumle diçûne der ji malan. Heta digihişte pîr û kalan. Roja ku dibûye Îdê Newrûz, tazîmê ji bo dema dilefrûz, sehra û çemen dikirine mesken, beyda û dîmen dikirine gulşen. Xasma ereb û keçê dibakir Xasma ezeb û keçê dibakir Elqisse cewahir û dinadir Têk da di muzeyyen û mulebbes. Vekra li teferrucê murexes. Lêkin ne bi tuhmet û bi minnet. Belkî bi terîqê şer'û û sunnet. Lewra ku ewan xered ji geştê, meqsûd ji çûyîna di deştê ew bû ku çi talib û çi metlûb, yanî du teref muhib û mehbûb, ev her du celeb ku hev bibînin. Kuf ê di xwe ew ji bo xwe bînin. Belê me got ev beşa henê jî hinek irf û adetê Cizîrê ji me re dibêjit. Xelaqê cîhan ji feydê fitret. Heyatê felek bi wechê qudret. Bê qalib û bê muhît û miqyas, bê alet û bê muşîr û miqras. Ev çenda muazzem û mudewwer, ev renge musanne û mukerrer, Înane bi me'rida wucûdê, kêşane bi manzera şuhûdê. Xellaqê cîhan yê ku cîhan xuliqandî, ji feydê fitretê, ji feyda yanî ji bereket û rehmet û fedl û merdî û ciwaniya fitreta ku mirov fitirîne, mirov tîne wucûdê. Heyatê felek bi wechê qudret. Cemî'ê felek û tişta di felekê de mewcûd hemî bi wechê qudreta xwe, bi kayîna xwe, serdestiya xwe, pêkarîna xwe, bê qalib û bê muhît û miqyas, bê terazî, bê qalib, bê mastere, Bê alet, bê muşîr, bê mîqras, bê meqes, bê alet, bê tiştê ku denga wê sax diket wek aletên osta dişixulînin, tu aletkî destê xwe neda. Ev çend e muazzem û mudewwer, ev çend mezin û mudewwer jî çêkiriye. Yanî Guruver çêkiriye. Ev renge musanne û mukerrer, ev reng senetên ecaîb tê de ne û ku tekrar dikin, tekrar dikin, tekrar dikin ne mazot xilas be ne benzîn xilas dibe. Tişkî balkêş e. Xanî di vê dê de dibêje dinya guruver e. Wek hinek alimê dî jî yên me gotîn dinya guruver e. Mesela kî gotiye Fexrê Razî xwediyê Mefatihul Xeyb, tefsîra Mefatihul Xeyb ew jî dibêje dinya guruver e. Wek Îmamê Xezalî ew jî dibêje dinya guruver e. Hê wê zemanê. Wek Îbrahîm Heqî Ew jî dibêje dinya guruver e. Demekî alimên me yê misilmana gotine dinya guruver e û ev e Seydayê Xanî jî di vê düşünca xwe de ye, di vê fikra xwe de ye. Înane bi merada wicûdê ev tiştê hene anîne ber me, kifş kirine danîne ber me, anîne merada wicûdê yanî mered sergî ye, sergiya wicûdê aniye di vê sergiyê de rast kiriye. Kêşayê ne bi manzara şihûdê daniye ber çavê me ku em bibînin, berçav kiriye. Her kes bibîne ka çi dibe çi nabe, ev tiştên ecayîb ku di dinyayê de pêk tên. Hikmet ew e ev hemî li kar in. Hindek di peya û hin siwar in. Li vija hikmeta îlahî ew hikmeta herî mezin her tişt hindama xwe de dişixule. Her tişt şixulkê dike. Her tişt di bin xizmeta însana de ye. Yanî hemî êydû etkileşima bi hevdû re heye. Hin peya û hin siwar, hin rêve, hin peya, hin siwar ema. Heqîqet ew e ev tiştê hemî li kar in bin xizmeta însaniyetê de ne. Hindek di betî û hin serî in, hinek wele ecele rê ve diçin, hinek hêdî hêdî rê ve diçin, hinek ecele rê ve diçin. Hindek di muîn û hin menî in, hin alîkarê êkdû ne. Hin nahêlin tiştin dî mani'ê tiştan e, hin mani'ê tiştan e, hin tiştan engel dikin, hin tiştan alîkar dibin. Hin mudbir in û hinek mudebber. Hinek mudbir in yanî tên debrewa tê kirinê mudbir ism failkî aniye. Hinek mudebber in yanî hinek ewa tê kirinê hatine tanzîm kirinê. Hinek tanzîmê dikin, hinek tanzîm tê kirinê. Hin muqbil in û hinek muqedder. Yanî hin teslîm in, hinek pêk tînin wa tişta û hinek jî muqedder in yanî tên teqdîrkirinê ji terefê tiştekî dî ve. Hin katib in û hinek di ustad, hin muelim in, hin katib in, hin dinivîsin, hinek ustad in, hinek ustad in muelimê vê meselê ne. Hin mutrib in û hinek di cellat. Hin mutrib in, stranbêj in, nexmebêj in, pahîzokbêj in. Hinek di cellat, hin cellad in. Ay tu berê xwe didî va heywana. Hin êgdo dixwin, hin êgdo dixeniqînin, hin alîkariya êgdo dikin, hin şina re lazim in, hin şina re zerer in. Welhasil ev dinya henê hemî bi hikmet û qudret Xwedê Teala ava kiriye. Hin rojî perest û hin şebevrûs. Hin rojperest in. Yanî bê rojê îdara wan nabit. Hin şevebrûz hinek pê rojê ruhnaya xwe dibînin. Şevê ruhnî dikin wek hevê heyva we stêrika ev hemî ji rojê ruhnaye distînin û roj pê ruhnî dibin. Hin xusserevîn û hin xememdûs. Hin xemrevîn in. Hin xemrevîn in. Wextê mirov dibîne keyfxweşî mirov re çêdibe. Xema mirov dibe, xema mirov belav dibin, kederê mirov belav dibin. Hin xem emdûs, hinek jî xemkêş in. Mirov pê xem mirov pê xweyî xem dibit, keder ji mirov re çêdibe, elem ji mirov re çêdibe. Welhasil ev hikmeta Xwedê em pê nizanin. Hindek di mîsal in, hindek di mîsalê zîn zerîn e, hin şibhê memê di mişterîn e. Hin wek zînê zerîn in, tama zêr ji wa tê, rengê zêr didin, zer in, zerê balkêş in. Hin şibhê memê di mişterî ne, hin wek memê vêca mişterî ne. Çewa heyv û roj û steyrik hemî mişteriyê rojê ne, mişterî ne, mem jî mişteriyê muhebbeta zînê ye, mişteriyê wê ye. Lê digerê, rohnaya xwe ji wê distîne, xida xwe ji wê distîne. Bilcumle museyqel û munîr in, lê tişta tê zanîn hemî jî museyqel in, hatine rohnîkirin, hatine parlaqkirin, hatine celandin, hatine paqijkirin, munîr in, yanî rohnayê didin. Hin padîşeh in, hin ew wezîr in. Hin vê dinyayê de paşa ne, hinek alîkarê wan e, wezîrê wan e. Hindek ji teherrika tebîî ew têne bi nuqteya rebîî. Hindek vê de ji vê hereka xwe ya tebîî, tebîî yanî bi hereka xwe ya bê bê mudaxele, Tên heta dikevin nuqteya rebî'ê de, nuqteya heyva biharê de. Heyva biharê ku jê re tê dikevin nuqteya Newrozê de. Nuqteya rebî'ê. Tecdîdê dikin ji bo me salê. Gava wekû tên îtîdalê. Ev roj wextê vêca dikeve heyva rebî'ê meha yanî mewsimê rebî'ê de sala me nû vejen dibe. Sersala me tê. Sersal çêdibe ji me re. Gava wekû têne îtîdalê wextê ku tê îtîdalê tê îstîwayê hingê ji me re sersal pêk tê. Demekî roj û heraret cemdandin sinirê we heyva biharê ye, heyva rebî'ê ye, heyva adarê ye. Roj tê nuqtekî welê lê sersala me dest pê dikin. Yanî ji va sersalên ku xelkê ji xwe re çêkirîn herî sersala meqbûl ev e ku bibe Newroz. Ê lewra dinya roj tê dibe dikeve nuqtekî welê de serma û germî dikeve di wî sirrî wî hudûdî de. Danayê Muemmer Kuhensal ew ê ku zana yê ku Muemmer emrê wî mezin Kuhensal salê wî kevin. Ev rengehe got ji bo me ehwal. Ewî ji me re hûle got. Hûle got. Demekê yekê ji Sixanî re gotiye yanî sersala miletê Cizîrê Heyva Rebî'ê ye, heyva Newrozê ye, heyva Adarê ye. Ev jî me re ev got. Got adetê pêşiyê zemanan ev bû li me hemî cih û mekanan. Got adetê me yê pêşiyê zemana de ev bî. Çema roj dihat diket wê burcê de. Ji me re dibî heyva Adarê. Ew jî 21ê Adarê bî. Hemî cih û mekanan îşê me ev bî. Wextê wekû şeh siwarê xawer tehwîlê dikir di mahê azer. Ji me re çi digot? Digot wextê ew şeh siwar, şahê siwara, siwara hemî siwara siwartir ku roj e, xawer e, roj e. Tehwîlê dikir di mahê azer wextê dihat diket heyva adarê de. Evî kuhensalî ji me re hûlê got. Wextê dihat diket heyva adarê de yanî ku dihate burca ser sal wextê dihat ket burca serê salê de kî adar e qet kes nediba di mesken û mal. Ti kes mala de avahiya de nedima. Her kes diçû çolê. Bilçimle diçûne der ji malan, heta digihişte pîr û kalan. Cemî êwa hemî ji malê xwe derdiketin, heta pîra, heta ciwana, heta kala, heta nekara, ti kes mala de nedima. Roja ku dibûye Îd û Newroz, Tazîmê ji bo dema dilefrûz. Wextê dibe Îda Newrozê 21ê Adarê seb xatirê seb xatirê wê roja dilfirehbînê seb xatirê wê roja xemrevînê dilefrûz yanî dilşa dilşakirinê seb xatirê wê rojê qîmet didan wê rojê sehra û çemen dikirine mesken. Hemî derdikevin sehra çolê, hemî derdikevin mêrg û çîmena, ji xwe re dikirin mesken li wê de disekinîn. Beyda û dîmen dikirine gulşen. Çol, çol û dîmen asarên xirabî, erd û kavlên xirabî jî çûn ji xwe re ew der jî dikirin gulşen. Wek gula lê dikirin reng û reng hez ku bibin avayîkî ya gula, hez ku bibe baxçekî yê gula, tu derê xirbe nediman. Warên wan nediman. Hemî reng û reng dikirin. Xasma ezeb û keçê dibakir. Özellikle ezeb keçkên nezewicî, kurkên nezewicî. Elqisse cewahir û dinadir. Ji kêvayî ve yê ku cewher in, yê ku kêm peyda dibin, têk de dimuzeyyen û mulebbes, hemiya xwe tezyîn dikir, hemiya cilkê spehî werdigirtin. Vêgra li teferrucê murexes hemî keyfxweşiyê de izna we hatibî dan. Yanî dêvabê we, xweyiyê we nedigo îro neçin, îro murexes in. Izna we hatibî dayîn lêkî ne bi tuhmet û bi minnet, ne bi tuhmet, ne bi minnet, yanî tiştê bêmarêzî nedikirin, belkî bi terîqê şer'û sunnet. Terîqa şerîet ka çi izin daye, sunneta Resûlê Ekrem çi izin daye ew dikirin. Lewra ku ewan xered ji geştê, xereda wa çûyîna wa ji geştê ji seyranê, meqsûdê ji çûyîna di deştê, meqsûd ji çûna wa ya ku ji xwe re biçin deştê, biçin deştê keyfxweşiyê ji xwe re çêkin. Ew bû ku çi talib û çi metlûb, çi talib û çi metlûbên we yanî çi yê dilxwaz, çi yê dilê wî tê xwestinê, yanî du teref muhib û mehbûb, yê hijêkirî û yê muhib û mehbûb, yê ku hijê dike, yê jê tê hizkirinê, ev her du celeb ku hev bibînin. Xaye ji wê çûna geştê sersalê de, di Newrozê de ku ew her du celeb hevdu bibînin. Kuf ê dixwe ew ji bo xwe bibînin yanî ew biçin yê hemkîfê xwe, yê dengê xwe, yê wek xwe, yê kêr wa bên ji xwe re bibînin. Yanî xaye jê ev bî çûna çûnê. Em carekî dî serî vedixwînin. Xelaqê cîhan ji feydê fidret Heyatê felek bi wecihê qudret, bê qalib û bê muhît û miqyas, bê alet û bê muşîr û miqras, ev çende muezzem û mudewwer, ev renge musanne û mukerrer. Înane bi me'rida wucûdê, kêşane bi menzera şuhûdê. Hikmet ew e ev hemî li kar in, hindek di peya û hin siwar in, hindek di betî û hin serî in, hindek di muîn û hin menî in, hin mudbir in û hinek mudebber, hin muqbil in û hinek muqedder, hin katib in û hinek di ustad, hin mutrib in û hinek di celad. Hin rojîperest û hin şebefrûs, hin xusserevîn û hin xemendûs, hin dek di mîsalê zînzerî ne, hin şibhê memê di muşterî ne, bilcumle museyqel û munîr in, hin padîşeh in û hinek wezîr in, hindek ji teherruka tebîî ew têne bi nuqteya rebî'ê. Tecdîd dikin ji bo mesalê gava wekû têne î'tîdalê danayê Muemmerê kuhensal ev renge hegû ji bo me ehwal. Gu adetê pêş yê zemanan ev bû li hemî cih û mekanan. Yanî ku dihate burcê sersal, qes ket nedima di mesken û mal, bilcumle diçûne der ji malan, heta digihişte pîr û kalan. Roja ku dibûye îdê Newrûz, tezîmê ji bo dema dil efrûz, sehra û çemen dikirine mesken, beyda û dîmen dikirine gulşen. Xasma ezeb û keçê dibakir, elqisse cewahirê di nadir, têkda di muzeyyen û mulebbes, vêkra li teferrucê murexes. Lêkin ne bi tuhmet û bi minnet, belkî bi terîqê şer'û sunnet. Lewra ku ewan xerez ji geştê, meqsûdê ji çûyîna bi deştê, Ew bû ku çi talib û çi metlûb, yanî du teref muhib û mehbûb. Ev her du celeb ku hev bibînin, kuf'ê di xwe ew ji bo xwe bînin. Belê, em îro jî hatîn dawiya vê, heta carekî dî bimînin xêr û xweşiyê de.